kuştim zalim xayin felekê. Ez de kuştim zalim xayin felekê. Sereta bi xêratina zarî kurmancî dikên ku Ingol Stafê Ingolê re amade bûn. Navê min Rehen Nizar Ebas e. Ez danîştûyê nahiya Goretwê me ser devera Barzan û ez kesekî behredar im. Behreya min ji wekî goranê gotinê û sazjenînê. Ez ê temenê min çar sal wextê min goranî gotin. Paşê min hewl da xwe fêre amêra saz kem. Min ji sazek kerî bapîrê min zor par li piştê min li li behra min û min ji sazek kerî duayê ez min hîç beşdariyek ji hîç xula nekirdiye. Ez hindek car çûme nik hindek kesa min piçek fêr dikir nexwe eve du sal ez xwe sazê lê didim. Û ez sebaret bi goranîgotinê ez guçî xwe deme zorbê şaîra be zîyatir Romî Herkî û Elind Hazim û ewane kêfim bi miqamê dawetî tê zîyatir. Li komarê Haciyanê ronî dabû Kurdistanê Mihabatê Haciyanê ronî dabû Kurdistanê Xemay pêş mergatê bû ya Kurdistan yan nemanê û pêşmergê wa be mezin elgêr çekê berxwedanê û pêşmergê wa be mezin elgêr çekê berxwedanê. Digel tene, digel tene, Serok Barzanî digel tene. Digel tene, digel tene, Serok Barzanî digel tene. Li Kerkûk ta Merîwanê, tu serokî, tu rêberî, tu mercî'ê me Kurdanî. Li çaraliyê Kurdistanê, tu serokî, tu rêberî, tu mercî'ê me Kurdanî. Sebaret bi behremendiyêş min zor hez li goranê gotinê û jenîna amêra dikir û ez kesekî nexweş im kenendam im. Bes nexweşa min nebû te rêgir ku ez waz li karê huneriyê bînim. Ez zortir guçî xwe deme Arif Çopan e, sazvanekî zîrek e. Û ez wekî qutabiyek min pê xweş e li dahatuwa xwe ez perê bixînina xwe û karê huneriyê bidem û karê huneriyê nebûy te rêgir ku ez waz li xînina xwe bînim min pê xweş e her duka bi rê ve bim heta digema amanca xwe. Wextê ez çime malê dixizma yan ge biradera çime derê dê bêne min miqama bom bê ez ji dilê wan naşkênim ez ji miqama bo dibêm. Dilber tu Xwedê kî birînên min bikewîne Dilber tu Xwedê kî birînên min bikewîne Dermanê du çavên reş belê jo ji bo min bîne Dermanê du çavên reş belê jo ji bo min bîne Emrê me ku bê sal bû te got palaye dest min Şîna te bû pê sal bû te got palaye dest min Xortek pir ciwan bûm te girin rengê kala Xortek pir ciwan bûm te girin reng pîr û kala. Sebaret bi nexweşiya min iş wekî rojane zor hebû dermana dixwim. Pêş tavên goş bê min oksîcîna wergirte û min derman şê xwarde. Nexweşiya min iş nexweşiyeka degmen e û navê nexweşiya min iş Kînî Kafî Syndrome Type 2 e. Destxweşiya nûsînga cenabê min a Mistefa Barzanî dikem ku çend cara hawkar be sebaret bi çareserwergirtina nexweşiya min. Ger bimirim rezaletê bi rêtê û rewcaletê Ger bimirim rezaletê bi rêtê û rewcaletê We ji ber nadem rêka xwe Barzana û edaletê We sina gorim rêka xwe Barzana û edaletê Kurê rojê û gêranim Mirîdê gora Barzanim Kurê rojê û gêranim Mirîdê gora Xudanim Heta roja mirinê Mirîdê gora Barzanim Heta roja mirinê.